خوش کردستانیین هجا جارپر مدیا سلاب و رس به برنامه جواکو سیاست جارکتی نوی هفته لپیشیوانن بری که دست برنامه بکن دو نوچه مخابن دلتزین هی از خوازم بی به تماشاوان مرا پروا بکن مخابن متروپول ترکیه لباجار İzmir'i ارتهجه کچه بو گلک همولاتی ملوه داری نشتجی لوه داری بجه جیبونن gelek kerastetin yemezin bi taybet li van de wara çêbûye. û bi taybet jî Parezer Ferda Murat Duman ku hevalê min e dostekî min e qedir bilind û kurtarberkê gelek baş bû. Ji welatê xwe ji milletê xwe gerek heskirîkî wî xurt hebû. Me wî jî mixabin wenda kirdi. Temenekî ciwan da ji nava heskiriyê xwe lê xist çû. Serî de ji bo malbata wê حسکری وی رهوالی وی همی را تفاوت کردن. اکی گرانه لیم خبرنم چه پتیشی بکن تونهیه. لهین کروی özgür de bin avayı da em hevidarın ki bukar beslenmek üzere ve taku topanına bağlı berdavam beke. Jukudayı dilovan duazan inşallah haberi xeyre cemeraver da ku özgür bir kelimesi jüvederi جبنوی آوایی در کبه. تماشاوانی هزا هر وکی اون پیدزانن ده پارازر یا جوالیین کرکوکین کو نجمدین کریم مخابن افجی روجا دویمین جیانا خوش دستا هر وکی اون دزانن نجمدین کریم لکرکوکی و تایبت چی لرفراندوم کردستانی دا لگل سروکاتیه کردستانی لگل رزار مسعود بارزانه مل و مل به پروسسی به هفدور امشاندن او جی یکی پیگرتیه پروسسا سرخبونا آزادیا ین باشور کردستانی بو به رفراندومی دا رول که ارانی لیسته لیم خوابن هر وکی وندزانه ده 16 جوتمه هیدا 2017 دا خیانتا که لکرکوکی لدش کردستانی هاته کرن که نجمدین کریمی و gelek kadrin gende sözünde nava yektin işlemen Kurdistan'ı da ji peşverovi derketen le mixabin mala ixanatkara xirab be dve demeda darbeki mezen le be prosesi xiste ji be roje şun da ji kak Necmedin le hevleri bicibu carkidini berxone da Kerkugi ya ji an derekidini le derecena xaber devam kir wanda ki mezen bu Kurdistan ya bir taybet şehirli başarı Kurdistan'ı haskire ki yeni serkabuni ile başarı Kurdistan'ı mevan dakir rez birtinin hevidarım Kurdistan'ya tücara xabatu ve tekuşina viş bir nekir. Beli tamaşavanı heja naha iro ezved gerim ser İvani mey kadir bilind kekin nuri sınır de tekuşina bizava bakuri Kurdistan'ı da kadri ki tegi temeni xuy yen xortani da hatta iroroç bedem tekoşina yem netava kurt gor hezexu gorzaniyariya xu tekoşiyaya iroji mivane meye be portukaviye nuva eme gengeşe bikin mixabin dukulu kedarin de evi yen bakuri Kurdistan'ı da zindan amedici ki gelek taybete zede eşandına ki ne tabii ki tünebuna ki irade ki ne tabii ki zindan amade haskırın evi bişkirin evi bimpe bikin da ku nakın karmaj ve derece ki ne rabikin da kara çukosa hevdan bisala be işkenceye ne mirovati le cihan edem karın bebejin ku emsali yutune minaki yutuneye ve şeveye leser kadrin pegirtiyen havadarı insan için rezi insanı gırtın hapsi kırın o bir işkence ne mirovana bir salan evtişt berdavam kira. Yek şumana keki nuri sınırı keki nuri tübkhirati ser çavahati. Nav xerede bir silav rez vere o rejya vere o temaşafane vere gışare binere vere silav rez evare ve gış bixir be. سپاس کم که کنوری مالا تابا به سرچه هاته که کنوری ون کادری که لباکری کردستانی جیانا خو ام بجن تواوی
ji bo tekuştina netewî Kurd bo mirovatiye ve texînkirî heta îro roçe. Evê tiştê we jê wekî nivîskî wekî Pirtûkî ve derxiste. Bi Tirkiya wî işkence kararlığına doğru min Kurdiya wî vergerandibû. Ber bi tarihiya şevê de işkence bu şevê me ew kiribû. Ez hez dikim işkere derket evet işte keng çima akwasa direngman boçe akwasa direngman evê Pirtûkî wisa yê mejûyî dibe ki Kurdistanî bi rastî heyaman jê çêbibe îjarî millet dibe heyaman jê çêbibe çima akwasa direngma o çi bû sedem vezaretinê ve biryar da we Pirtûkê nivîsandar. Kako piştî ez zindanê derketim jî yani hesta min hebû li ser nivîsê. Bixwast ez binivîsînim. Feqet şertê ku em tê de bûn yani piştî derketina me û şertê piştî heştê li Kurdistana Bakur dewletê li derve ji me rehet nehiştin. Bi rastî min pir di ber xwe da ez vir neqetiyam. Yani imkanê min jî hebûn. Heval û dostan jî ji Ewropayê jî ji başqa ciya jî ya nûrî ji wir derkeve bese were digotin falan. Feqet min jî nizanim weka wê ehdek hundirê min de bû min tu ew hest di mêjiyê min çê nebû ku ez vê dirê terk bikim û ez ji vê dira jî neqetiyam. Ji ber wî hawî jî yani pir deman eşkere êrişê psikolojîk, êrişê tehdîdî, bi kuştinê zarokê min tehdîd kirin, bi kuştinê van ewa van bûyera we pir zêde dibûn min wan tiştê zindanê min ji xwe not digirtin. Not digirtin. Li kaxeta min not digirtin. Yani her tişt hata bîra min û li derve tiştê ku min bidiyana min not digirtin. Xulasa di mesela Pirtûkê de jî zehmetiyek pir mezin mikişan. Çünkü her ke rûdiniştim radihîş qelem û ez wê zindanê binivîsînim û ez wê zilmê binivîsînim, ez wan bûyera, wan skenca ez binivîsînim teqeta min nedima. Min qelem ditanî û direviyam. Yani bi salan veya wer dom kir. Fakat ji aliyê dinê jî di mesela evê de mesela çend televizyonê Tirka, CNN Türk hebû, ATV hebû, Elî Bayramoğlu wan hatin bi min re milaqat kirin, sohbet kirin. Yani di rojnama de jî rojnamê mehellî Tirka jî yani a medya bingehî metropolan dihatin bi min re sohbet dikirin. Min bi dev miqal dikir. Min yani ew işkence ku li ser însanê Kurd li wê zindanê ew zilma ku hatibû kir min tanî zima. Yani li vir ez mînakekê bidim ji bo ku guhdar meselê în çêtir fehm bikin. Sala 1986 an hef bû. Rokê ev şaîrkî me heye Yilmaz Odabaşî. Telefonê min kir goabê got Ezîz Nesîn hatiye li Diyarbekirê got dixwaze li ser zindana Diyarbekir bi were sohbet bike. Got ez bi Mesûd avê re jî peyivî me. Mesûd jî ew jî hevalkî minî kem bû. Mesûd Baştürk. Wî jî li ser belê wî jî li ser zindanê Pirtûkek dana Diyarbekir dibe. O dünya ve zilma bihis mi go Aziz Nesin hi ne bihist ya mi go ze warim ji Aziz Nesin re çi bibêjim rica dikim wal otelê bendameye mi soz dayê pir ısrar kir mi qebûl kir paşê ez û Mesûd telefonê axifîn û ez derketim çûm derê çiyê otelek hebû otel diyar otel xwe dizane erê navê wê em çûn otelê rojek sar bû, serma bû, berf jî li bariya Aziz Nesin lobiyê rûniştî bû. Neyse me dest dirêj kir, mamoste tu bi xêr hatî, wî jî got bi xêr hatin falan me li hev pirsiye em rûniştin.
جمال قونه چبا خون بالا وكر قهوة جمالاني دوي اندري قهوة ده işte بخورنا قهوة ده ملها برسي ملوي برسي ويل ما برسي پاشê goya hele zarok re go bibêjin goya gol vê dira çi dibe go li zindanê go weqa tiştê gotin rast e ne rast e go mixwest hinkî ke di wê jiyanê derbas bûne ez bi wan re sohbet bikim me rabû dest pê kir me dest çîroka kir işte mesela dayika min ziman em bêjin çûna mehkemê çûna ziyaretê hundirê qowuşê hewşa qowuşa koridor yani ew zilma ku daha hatibû kirin min çîrokek digot mesela min qala mehkemê dikir ed sekinî Mesûd qala cê serşoyê dikir ke çawa birine anîne bi çi hawî kirine me qala hundirê qowuşê dikir me qala xewê dikir me qala xwarinê dikir yani wa bi çîroka mesele bi çîroka me jê re قال كر ويعني 28 حرف çîrok me ew kir emî min Ezîz Nesîn ji xwe çû wan midî li pajê dinêre difikire midî wa sekinî zîvirî ya got tişkî ecayîb e min got çi ecayîb e mamoste ya got min digot qey xeyala me pir fireye ez pir xeyalperestim feqet got ez nêrim hûn Kurd ji min xeyalperesttir وقتا ورگو yani ev tiştê ku me jê qal kir yani wek havê dimêjî wî de yani ez nabê min neyta xerab bû feqet yani tiştê wan mimkûn in mesela min xistin hundirê lowarê wê ava pîsî me qala wê kir bi çi hawî me xistine çawa derxistine falan yani belkî jî mêrik yani insan çawa van tişta dike çawa vana kare bike veya belki de xeyala Kekê Nûrê ez bawer dikim ji xwe min destpêkê de got zîndana Diyarbekir li dinyayê de gelek mînakekî taybet e ji ber wê sedemê Ezîz Nesîn jî ew ê tiştî wisa demakî jê re hate gotin ew jî fikirîkî evana xeyalperestin û bi rastî xeyalê xwe dibêjin çünkü nivîskar hemû muheqeq we xeyala bikar tîne ji ber wê sedemê ez bawer ya go mamosa go tu çi dibêjî go vana giş hatine jiyandin go di serê insana derbas bûne falan me go Yilmaz Deqakê me go mamosta wele me go bi zarokatî me go min hemen hemen destpêka xwendinê a latînî me go Pirtûgê latînî min bi çîrokê te dest pê kir feqet me go min jî nizanibû mamosta tu waqa xeyalperestî me go em ji ter qala jiyanê dikin em ji ter qala zilma vê dewletê dikin yani ve çîroka çima mı kalkir keko yani hakikaten tiştê ku hundirê wê zindanê zilma ku bû qelem têrê nedikir qelem hînê jî têr nekiriye yani gelek hevala pirtûk nivîsandin hatin nivîsandin feqet emîn be min jî nivîsan feqet di gor min hînê qelemê zilma hundirê wê zindanê naniye ziman ji ber wî havî jî wek havê gava dinê me anî ziman yani nivîsandina wê her ez rûdiniştim ez binivîsînim giriyê me dihat wek havê edîsê li wê dirame yani edîs birçî me edîs bin zulmê de me bi wan însana re bi wan însanê Kurd di hundirê wê mekanê de min qelem ditanî ez çûm sal wa dom kirin di derheqê cuntayê de Kenan Evren û pênc evê wî şagirdê wî em bibêjin yani heparê wan serdestê ordiyê me derheqê wan de dawe vekir kekê baran me dawe vekir tabii ev ket medyayê jî em pir jî pêr bi ser de çûn me xwest em bînin ew ê dadgehê yani armanca me me got em bînin dadgehê mixabin dewlet e yani çi kirin çi nekirin bi ew ê bi ekranê pêr têkilî danîn zaten tiştek jî negoy dîsê wek havê ku çi kiriye meşrû ye çi kiriye helal e çi kiriye li jî ye
و دولت اوه وینان دادگاه ایجا دوان چوین هاتنا دادگاه ده dilekçek arzak gerek ve benim insanda. İşte dilekçe min 18 rupel girt. Yani ev dilekçe kutu der hakkı vanda az dost vekirine dixwazim 18 rupel girt. Hevaleki bir milli mi girt go ica tu nikari biciki deri. Go te peykeri Portuge vay telvir nivisan diye go. Go emşter rica dikin go veya runi go habiki frebike و لسر بفکره گویا گره تبکی پرتوک tabi دوسته من حواله منی نیز در تورا مشی devamlı nuri benivisin خلاصه اف پرتوک بوی شکلی در کت میدانه ایجا السر رو رشت بدمها اجمال در نکتم وان او در حقی جونتای ده کو چونکی من بویر نویساندم ایجا وان بویرا او تشتیکو اجیامد سرمه در باس بومه مواناجی فرق کرن و براستی tabi zilm her demde her rupeli de meneri pır zede ev insana rahatsız bike carna ejje reviyam açum diroke açum derbe yani مگو انسانه کو بخوینن برا خاطر راحت پرتوکه بخوینن جبروی هاویجی و کاوی مگو از درکتم yani جندره زندانه نویساندنا زندانه ادرت کتم اد چوم دیروکا کردا اد چوم بیاره دربه بیاره دربه و هندور me behev gire da به وی هاویجی او پرتوکات میدانه که بارا بله که نوری نها سپاس بو دستپکی از حز دکم جا اوی دست که نها گلک چی سلاو و داخواز سرکفتین جا تماشاوان مهیه که اکرام که نهاد جمیل که دار عزیز خوجا شورش صالح کاپان و یلماز و سلیمان همو سلاوی خوز داخواز سرکفتین دکم جی سلاو روزی خوب وان ری دکن لیکن ربون ده پرتوکی دا شخو کتا دست من روز دیگه من خلاص کرد گن نبروک ترا خود جیه وکی جناب و گوت بوی زندان آمده چه بهتره بسانده کم میره yani براستی جدی her dem بهتره بسانده درنگ جیبه به چه به برابر بهتره بسانده جبو مجویه جبو دیروک کردستانی او درکی گلک مهمه ده دستپک هوا گرتنا و لإستانبوله از بارتیم که مهدی زانا لأوي دمینه لإستانبول دمینه شخو فیرار دو دمینه به ناسنامه کی دنیه ون tabi havalı ki dنیه ون da دخل سه havalı dنیه ون چن İstanbul da که مهدی دبینه نابینا و da اوی کوریه هی ون هفدو دبینه باور کرد مالا هنرمند رحمت سالتوختا لویدره دمینه ون چوه داره پشرا چوندنا وان هاتنا و گرتنا وان او پرکی هاتن هی او پرتین گرتن کاسی 30,000 کاسی بیرام دامایه پشرا بری و ددن harbiye de harbiyeden tişemina میوانه تا یکمین ین مشکل جدون ین بنابو دنگ ده هجرای نه لوی داره هوالتی خون دکن لین تشک دری بالکشی هیه از باور کم لطو داره تنیه ده هجره دا ون هم چی کفته او چی دادن چی کنه چی کفته دو خود و او جی ترنا که سر عراق باد خود اکرم که لکا بیا به پیچه گیوه كاكو حربية تديرو كده آوائيك مشهورة حربية هون زانن او مشهور ده بنجي حيشتاده او چلو نه کسه کرد که موسى عنتر تده جانی بابه تده او اکوانا ناوه وان برزه ده نای بیرامن گشت دوه داره ده مابون yani ciki آوائیک کم بو دیواره و قالند بون و هندره و تجاه حجره کربون و دبن وان حجره ده جی آوا پیستیه در باست بون yani lağım در باست بون جا وقتی ما برن ور براستی لبر داری مپران و پران غای جدا جدا yani prangaya vek topal diske hebun, prangaya je mestre hebun, prangaya je biçuktir hebun,
يعني برانغاي وقت برتقالة جي هبون قش بالزنجير يعني وقتاكو اتشون بروي داري zaten قدبه مش كت براستي تزاني مو برانغاي دي وي شاغي دمجيه مده يعني او زلماكل ديروك مزنه مبيا او مثلا احمد عارف كتبيش حسرتاته من برانغا كم كرن من رزاندن كم كرن falan evana hatin biramen ما خستن هندر داوية يك ما هركي جدا خستن حجرة ما خستن حجرة جي يعني وقت أنا تبيرامن تدي إنسان وقتا جيكي دائم لسرنقا آجي درولشين مينة احتياج حيستكا كواد سيقابا هر ورا لسرنقا حبكي بمشا سيقابون yani SGV بالنقاب döndür de hesabı yani ne bazdaneye o zaten cerraketini bu sekik betonu çekiribun o hındrewe tarihi jorewe de ciki var abki kullekek jibu havaya iştibun hulasa meherki xıstem o ederi tabi ev cirdone kutedveji xudiye male bun em meyvane wan bun tuzane جا بشاف دارت كتن بشاف او خرطة دبي وان zaten ندهش مرف راكبة ديوار تجا قلك بون خلاصة دوان روجيك درباجي بون جا مشير تخواست ما پرر دا عسكرة او چیروکات شکفتا عراق جي بوان عسكرة تشيبو طبي حربية ويدمي گرتیه و گش مهپلی بون که که باران گش مهپی آنی بون yani ev skenca ku dahat kirin dinavwan de ev girtiye wê derê de em çar heb gerîb bûn yani em ne ciwan bûn ez bûm meyzana bû aydin bû refîk bû em her çar bûn tabî ji ber ku vana dest nedan me ewa tika askera jî kişandibû yani wek havê ku qarij vana nabin ew bin tabî dibihîzin meyzana işte serokê şaredariya Diyarbekir em Kurdin ji Diyarbekirin falan xwe de zaten roja siya bû askerekî pacebekir gavê ez ji norşînim bo lazimîk mazimîk we hebe got ew bikin got çi lazim e ez ji wer bînim falan min got mala we ava tabii merev cîkî were de jî yani dibe norşînî me براستی yani باوری hepki zor dibe yani tedbe belki taktige devlete pırın çünkü zani keko paşa yeki dine hat go abi ser tebe خلاصه به askera diyalog me wer çebu ica her çare perer davan perewe çağı mahazar bağlı davan 2000 bağlı davan cmer şir tanin hena xwarın tanin çe dikirin tanin zaroka ica muan çopa o kutiye şiir tişte kalın medxis قله yani جيكو كرنا قل وان جردونا مورد او ذكر تعسران yani مدقو بابا وان فلك مدقو نكارنا ما در كمان çünkü بشاف دخوي ده برترس يعني كيروك yani işte مش جردون قوي انسان دخون او دكن وي خوفاجي تندري مذهبه براستي يا بشاف بتخص كراكبم مسألة خدرش كل سروي بتوني خرت جار كني رجل دوني مدرت كتن إجا من أبي كي كريبو توفوك كو من أبي جردونا كي واي مزن وكاوي أفندي وام من أبي كريبو توفو إجا كتشين مبيرة صعبتك توفوات بخيراتي توفوات فلان بوي هاوي أو روجي ما بجردونا وردر باسبو عسكري ماشي tabi ev Kurditiyame Nastarya işte meyzana böyle seroke şaredariye o esperardı bu andarın tiştatinin falan ve deri ana tiştek hat birami yılma durak bu yılma durak beri haşte
sekreteri Alparslan Türkeş bu. Böyle. Evya ve deme evji lure. Ve deme evji lure. Mgoya ev dara giş mehapeline. Lwe diri işkencel wandikin. Ev de evek televizyona kanal heft. Lwe diri bername kebu. İskele sancak. Böyle tebiramına. İşte demek ki Türkiye hunzanın ev yaşar okuyan hinek kesedini de medyaya derketibun yani digohun dibin de Ahmet eli Diyarbakır zulmü kurda kirin falan mecil mamağı aynı çişti işte devleti zulmaku mekir juan zede tikir falan sohbetek vahe bu Türkiye yani rojabek vahe bu. Böyle. İşte telefoni mikirin gotin em dixwazin yek ji aliyê Mamagê yek ji aliyê zindana Diyarbekir li ser vê mijarê sohbet bikin min jî qebûl kir min lê xis ez çûm tabî wê derê hatin ji hewalanî min girtin ji balafirgehê me birin stûdyoya xwe ez çûm yek li wir rûniştiyê tabî Yilmaz Durak ez nas nakim li wir min dan nas kirin gotin Yilmaz Durak işte sekreterê Alparslan Türkeş filan براستی از پر عاجز بودم وقتی من استودیوی ترک بکنم هنگی از بعجی زانی بدلی خوشی گو مگوی ناموسا مگوی قرایه کی وان نکرد جمر مگوی انا او آنی بدری خلاصه برنامه دست پیکر که کو برنامه زندی بو حکی درجه او کر ویا مودراتور سریع اولی رجاج مکر بو گو رجا مجوه او نکبن سیاستی yani nekebin buyere siyaseti em dixwazin mesela Diyarbakır çi hat çêkirin çi bû çawa bû kekê nûrî tu qala wê bike li mamagê çi bû çawa bû falan Yilmaz Bey tu jî qara wê bike tabii em van tişta qal dikin sohbet dikin falan demekê ya ket ew ê ket siyasetê go aslında go nabîna me û birayê me Kurda tiştek tune ye go Fransız û Brîtanî û Amerîkî go vana dibinî de ew dikin go van problema derdixin falan al wê dirê qapaxa serê min avêt am go deqakê min qala ew ê kir ziman kir li zindanê bi çi hawî zulm li ser zimanê Kurdî kirine bi wê çîroka xwe û dayika xwe anî ziman ke min wê çîroka min got bidî sekinî go ez teslîm go ana jî min bawer kir ke dewletê zilmek pir zêde li Diyarbekir li we kiriye falan yani bawerkirina wê zilma dewletê heqîqeten pir zor bû yani li gelek jiya veya derket ber min li Almanya şevek Ahmedê Xanê bû ba min kirin ji Başûrê Kurdistanê jî şaîr kîmey Ebdirehman Mîzûrî hatibû li ser rahmetî Ahmedê Xanê li ser ewa wî edebiyata wî evê wî nivîsê wî piştî malumat dan sohbet yanê qediyan ew dibin direktör herhalde yani wekaya bibin deqan me bir nan îja li ser Tirkiye pir ji me kirin li ser zindana işte Diyarbekir li ser kuştina Kurdê heremê min jî çi gotin çi pirsîn me qal kir falan ew direktör ji tercüman hevalekî me ji Hesekê Kurdekî me êzidî Cengizxan hebû wî tercümaniya min dikir jêr dibe ya dibe pêşniyarek meşkekê nûrî heye ji mir got min got çi ye pêşniyara wê gotiye jêr bibêjin eger şertî wî misaîd be em sê meha wî rehabilitasyon bingehek rehabilitasyonê razînin û meslef ji me wexta werku ez keniyam min got jêr bibêje pêşniyarek min jî heye jêr got tabî weka wê wa bi meraxek zêde çi ye pêşniyara te falan ya min got li Afrikayê dibe li navîna Asyayê dibe cîkî vala li dinê hûn dewletê mezin Almanya, Fransa, Brîtanya, Emerîka, Japonya, Rusya min got li cîkî min got wa mezin min got çêkin û çiqa Kurd hene min got bibin wê derê têxin wê derê
Kürt giş wek bin muhtacı rehabilitasyonu yani bugün hon çavat binin bugün Kürt giş varana كم ورقوش نكي والجي خو يا قو ما قوام آلي تبكن ما نقوام كردا قش تشاوى تغير رehabilitasyon merkezi ما قو حالي كردا أفهم إيش كاكو أو قشلا حرب يجي وكاوي ما قو جيكي ورا لور تكريب مال دانانين إجا أو لشکرجی وکاوت بیم روزه دو جاره او قپاها سر دری بدکرن آب چشتک لازم هم بپرر داوان روکم گویا تکاری مگو آراخ کجی مگو تخناف خوارنه یا گو آبه گو نظامیه ده گو نکارن در باز کم یا مگو بکره مگو نظامیه جی حواله ونم مگو اگر و در باز کر و در باز کر مگو باوش چوپی خلاصه خوارن فلان جمر آنین که حمزه مديوا المنري قابي قوم عراقي خستي ايه مقول باش ولا اجا جبو خوارني جي او كواد كن كاكي دريه مو وقتا بدبو دريه حجرامن لمبكبو امبولكبو فيد كد الشوقاوي تابع تندري حجرامن اجا مهتي ابي ايدن او رفيق جيتانين حجرامن لبر وين روني ما بهبر نان خوار tabii mağarak derkhist ev plastik hebun. Bakısı midi medya ve go tabiaş kuani go böyle asker hali zani. Ev kuy tınab yani bereji meti yani alkol nedisten. Ya go vakhum go peki de peka vakhum go te işe بعد راكب zani. Khulasa وی bana khor براسي منو aydın ما بخوار مور و شبش مور درباز کرد. Şevkeci yani beri emvarın Diyarbakır asker hat go abi sebe go tahtile yani bazara go mednav خدا ملهف كريه او كان هذا عسكري ويدري يعني إيه كان ورد الشغل يشتك فلان وكاي غارديان هم بيج غارديان عندنا قابي امي معزمه بكرن قدنا ودا إيه كي شكفتها خوش شد كهية ولا مقو أجي حستكم أز دخم فقط مقو أنا زانم شكفتها شيكم فقط أيدين ما مقو تخمين دكم أوي باش زانب مقو هلا تب أيدين ربي فلان neyse dereb aydın bey ve paşa hacemmen abi tamam go aydın gotiye eze ev bakın falan yalnız bu bir şart ki bu para eze bidim falan ya abi de be falan bu namus duvarına ki bu am nakhun falan مدار خزمن وبري وشاغي من 2000 دايم مقوشت malzeme بكره بينا خلاصة روجا بازاري işte pişini brovan bu tabii o roje avtune yani polis molis döndürtüne ne ما birinci ki odaki wa şaşkoşa bu والويدري tabii ev alet adavati işkence kış khuyana zencirin jopun ecbire khorbejim askiya Filistin'e ev falan neyse aydın dest şükür ta fakir ara ki wa mil diwer neri mqapa gidi medase xo abet qapa bekir meneri فرنه ki Hamza evet ما بقى ايدك مقول ايدو على ورا يا قلت نريد اسم مقول دقائق ورا تشكل يا تبدل لا مقول في درا فرنيه هايت مقول انسان دخلن دري فرنيه قول ابي قول نازيا جي قوات كرن قول ترسم ما قش تاخم بدري بالشويتين قول خدي باجي معنا حسن فلان خلاص بوي هاوي ودري درباس بو كو درباس بو نهر رجا امل ورمان tabii ve draji vekalet ben 24 saate işkence hebu az ve bibejim yani sistema devlet sistema işkence le her dere cüda ev dikirin nurji ceali ki qarina insana bu darina insana bu ceali ki ji ev Orhan Gencebay hebu yeki kelam 5 kelam ekvi hebu yaşamak ne güzel yani hem işkence dike o hem jive kulame bitente godari kirin tizani yani hocam mecbur bale bu dubara işkence bu ne car ki bu yani tabi yani aynı tişli virji bu yani Diyarbakırcı aynı tiş Diyarbakırcı kelame gibi
keki nuri belki ev ne be vakta me her şey teng dibe sohbeti gele hoş demeşe ez fazla pırsa peçeki dini ev bukum spesifik biçim sen yani me gotemina ki ev mesela diroka çolo nahada le harbiye o çiroka velvedere le tabi eve dimene ye fragman ye hoş nişanada pısra ev depozi var biniş xoy ev fragman hoş ve tera hoş ya belki bu ev bukin girtina yani dema hatin girtin de باور کم د سورګه د هر تشتین یه مهم یک جوانه او بو کو سدم girtina و او ککی میدی وان تشتا حالینا اتوبوس جه اوی بو جه فرانسای بو او بسری خوش خوب یری کی بو باور کم روزنامه hürriyeti henek evedine gerek provokasyon çekirin da ku peşya ve tişte bete girtin lireda habetin peşya ve da ku bun devje berden wan neynin gelek ev aslında jwara çebe ama bu kurtayı gelek be havo ki ev kanun em beje bana bejen em hedi berber didara diğer bekliyor çünkü kerek mi keko o da azım ev bejem de keke Cemil Sara Sevi keke İsmet Elçi Seyit Bayram Mehmet Gümüş keke Faik Tunç'tan evji Slavi ko serke daha fazla serkeftir dedi ki bu ve serçavim Keko meclizana tabi seroke şeredariye bu. Brasti tabi şerte Kürdistan'a Bakur de hafte ve hafta da ci be eva serbxoyi ev kiribu helbjartin kar kiribu bu şeredar devleti vakti şeredar bu ci asengi gelek cara asengi mezin derdixistin. Tabii Mehdi abi dve evde habiki zirektiyavi hebu. Tekilivi yani bürokrasiya devlet yere karı bu ve çağı tuzani çepitici, bejiye çepitici Türkiye hakim bu. Mesela carki cejna cumhuriyeti de bu, açı da bu. Şevki ev o Leyla ezu hanmam koçer em çubun evi ve şebe Kenan Evren ji ve çağı seroke çe bu genel kurmay bu herhalde yani seroke leşker bu aslında ev darba haşte ve çağı ve çağı hazır kere bu kako ve çağı da döndüre haziriye de bu de bendi şarta de bendi evaxo bu ve çağı Kenan Evren vakti hitabı Mehdi abi ker وكاوي رئيس الجمهورية كردستاني تزاني بوي هاوي وانا تشتكات بلا من جنيت ارجاء يركبوا بله حرية النبيسان روكي ديسا ازو خانما خو ما شاغيج خدا زانا يعني امنو زوجيبون امن مرام احتيابيبون قانوني اوي جنيت ارجاء يركبوا ya 10-15 dakika guame sohbet bikine ve herre falan mı baş abi demek ki demek ki telefona mal eleket jimir gonuri her jerwi bine az da ketim jer neyse ser kaldırımı sakini bu men avgurt am der ketin jor pers kirin jmeti abi meti abi ji bersif dani sohbet kirin falan dve are de yani ve kave mesela Kenan Evren Kani bu zaman ya işte behaneka ve ahefte falan işte ezhatım mala ber yavanji aslında nuhat biram yani çe bu yani asır bu tişki var bu rojnamegli İzmir'i Kürdistan Cumhurbaşkanı Medzana Nevisandı bu agahiyek var parvekri bu işte ezhatım mala Reis-i Cumhuriyet Kürdistan'ı falan filan ve behaneka işler bas bu caviye cehennemi çu Rojadine hürriyeti sür manşet. Ez şu mala Reis-i Cumhuriyet Kürdistan'ı. Medzana o şuhar ilave kiriye. Yani tüşte kulvur naati bun ahıptın civini bir sandı bun. Yani bana çima kaldıkım. Yani taybetek medzana hebu bihavi. Jiber vihavici duan şerti dazde elone de skence de hafse de yani bir çabeki dinle etnerin. Tuzani yani bu hiç abiyle etnerin. İja
mesela otobüsa jî duê serokatiya şaredariya wî de yekîtiya sosyalistê Fransê şaredariyê sosyalistê Fransê otobüsî vekirin ji re yani ji belediya Diyarbekir re. Belediye de tengayiyê de bû yani otobüs tune bûn, alet tune bûn. Zaten mücadela me di paş te gelek jê ji bo vana bû. Yani mehtî makîne, şantiya fenê, ji bo asfaltê, ji bo rêçêkirinê çizanim yani wan tiştê giring ji bo bajêr li ser wan pir xebitî. İca em çûn wan otobûsa bînin. Serê ewilê hevalkî dinê li ser ekîbê çûn 15 heb anên cara duda jî ekîba ku here ez li ser re çûm mehtiya bê dawiye tavî ew bi teyarê hat em şofêr û wan ekîbê ku me birin em bi otobûsê çûn ew dawiye bi teyarê hat Fransa. Neyse ew otobûs jî tabî nelcîkîne. Li Bordo du hebin, li Rihnesê em bên sê hebin, li Lyonê du hebin, li Marsilya yek e û nizanim falan yani ji bajarê ku di destê şaredariya yekîtiya sosyalistê Fransê de ew şaredarê ku aîdî wê ne herkê ê ku du heb ê ku sê heb bana me giş li Nîsê bi hev da Nîs bajarê Nîsê geçen dona pêrtedî bûyerek li wir kir êrişî kilîsê kirin sê heb însan kuştin li wê derê evan nicatperestê oldar li Nîsê me bi hev da. Tabii giş ke otobüs wê derê me bi hev dan me haziriya ku em derkevin herin em çûn ew ê me li ser otobûsa ew nivîsane Hür Kurdistan. Ya ca agahiya min jê tune ye û ê ku wa di nav şofêra de jî wela şofêrkî me hebû bi rastî ez pê ketim şüphê nîzam hebû Nizamettin Barış bû nîzam Barış bû tişkî were. Ez hebkî ji wî ketim şüphê ew jî hebkî di Kurdayîtiyê de wa tûj hereket dike min got wela heye tune nîzam min got te nivîsandiye son xwe got abê min nenivîsandiye. Tu zanî xulasa bu wî şekilî ew nivîs hatin nivîsandin tabî sûret mûret jî kişandine. Yani ê ku nivîsîne sûret jî kişane paşê jî diyar bû ku ji ê me kesî nenivîsandine. Em hatin ew ê ji Sofya derbas bûn li cîkî me mola da em ê şofêr xwarinê bixwin ihtiyaca xwe bibînin falan em jî daketin em çûn destşoyê serçavê xweş falan ya we derketin min êrî şofêrek tune. Hevana ku çûn çawa bûn Tahir hebû hevalkî ya Tahir min got bana bikû ya abê welek çawa bûn got wenda bûn em derketin derbe jî me kes nedîn. Xulasa em kêleka ot tabî 16 heb otobûsin du di rêzê de parkek mezin em meşiyan em çûn me nerî giştin dirê otobûsekê de ne Texsiyek Murat 124 wê çaxê li Tirkiye Murat 124 markek wer hebû ew jî qedera 5 metre 100 metre li wê dira sekiniye tabî em nizanin kiyekîn ne neyse ez ketim min dirê otobûsê ya min got çi dikim min got çima daneketin we nanê xwe nexwar Minê hema ji orteyekî wa rojnama Hurriyetê dirêj kir milên rî Allah otobûsê Hür Kurdistan tên hundirê wan tank hene top hene çek hene tu zanî yani felaket senaryok çêkiribûn. Xulasa min got ev rojname kê dawe rayê min dan gotin ew ya da wê hundirê wê texsiyê darin falan li wê derê hani nivîsandina ew Hür Kurdistan û ew rojname ke li wê derê anîne xistine destê wan min senaryo yani bi kêmayî min fehm kir tu zanî keko min got vê provokasyonek pir mezin e û ez daketim Tahir wan jî domatin ez bi aliyê texsiyê ew çûm tabî wexte bi aliyê wan de çûm dest bi xebera kir yani çi hat devê min min got û vana hema min dîl texsiyê sar bûn yek li ser niga bû zaten cixare vedxwar êdinê di hundir de rûniştibûn du hebê dinê Golan go têwerî gumrigê falan û texsiyê sar bûn û reviyan çûn.
خلاصه ابو ياوي ام هاتن قابي ولا الوي درجي والي غارني قومتان غارنيزون كتنو دركتن منع كرنا لبندي منع تزاني خلاصه بكرتايه الوي شبيجي وايزع بكن از نه براستي نگونم به اتوبوس دهات نگونم بمدهات كاكو اونسكو بلاخك تشكر بو لفرنسا هوال كي دامن مزيكا كردي بلاخكي قدرا 13 14 كلامي كردي تدبون جالي اونسكو هاتي بو تشكر مشي او بلاقه مخسيه ناف كاغاد ماغاتا مبشارتيه tek yek derde min ew pilaqê min wan danebe. Tu zanî ji destê min dernexin. Ê wan şertê wê çaxê jî hûn giş zanin bi emir. Yani pilaqekî bi Kurdî û li ser UNESCO bênivîsandin. Pilaqê min ana li mala min e dirê pîqavê de ye weka wê ewan mizê min muhefaza kiriye keko. Axirê min pilaqê xwe xelas kir. Min pîlaq birxist nav çopê وی شبه اوی وان قدیان سری سبی که گونکار در کبن به دزی اچوم مجناف چوپی پلاقه خود در خست هاتنو ام در باس بون یعنی پشتی ویجی هنگ لی استنبول و چاقه پترول تنبو مازوت تنبو احمد اسوان بو سروکه شارداری استنبول مهتیاب وان بوان پیوی بون مازوت دانه ام هاتن خلاصه الاوی عثمانیه اریشی مکرن بکبر مبرا سرچاده تجابه بود اريشي اوتوبوز اكرن خلاصه بي قضا بلا ام هاتن ما اوتوبوز انين دياربكر كيكو بله که نوری دوی دمی دا جار کردن امجی سلاو رزی خو بو بوتان رید که صالح رید کریه که سوفیر سلاو رزی خو رید که نوری یان دوی پروسس دا ام از خوازم راسته سر باز ایو دما کی و دوی در تسلیمی ین دیاربکر دکن حقن ین پولیسی که رفاقتی وقت که حق بلیتی وانجی بودیم بالا پریده و برای خوددن به ایراده خوددن دیاربکر اونتین کرد اوغلی دا باورد که مگه بیرام دا شاش نماییسته کرد اوغلی دا خیراتنه که خوش دوه دکن اما جوه داره دست بکن هیدی هم برای خوددن سورگوی و جوه درجه بشن حفظه دیاربکر باور که تماشاوانی دیدم بله نه قرد اوغلی بو که بارا او مثلا پولیسا که مگویا روژه ما درباس بول وی داره مش عسکرا مگویا و اب مسئوله وانا کینه بیکی رد خوازم باخفم بله گوابه که امی ببیجم فلان پشتی وی بید 3 ساعتا ده قاپاها داری فبو مازغال yani vekirin mi diye ki go tçet khazi ya mgana em devir çi sekinine yani hay kesicme tune ya haft hayş roja em devirin falan go ewe ve bibin fakat golbendi ewene lebendi arabene yani arabek ewe ayar bikin ewe me sayarek binin eğer dolmuşa eğer otobüse beçiye nizanim falan وچاغه من پیشنیاری وان کر من پرل سر من هبون زانی که باران من ویسبه براستی او پرل شو جبان قیکشاندن yani ev lazım ya mehdi abi baya hesap henek hesabı dene bun yani avana nabel bedre yani az ev bakın yani jibo derketnawi zaten tü evamet tüne bu yani emet neytek var ya ahitnek var tüne bu vi ba mekri bu em çubun ez bu aydın çubun işte ev pere tabi serme bu keko bimre bu vakti em hatin gittim bimre bu خلاصه جوي اوارم جوي مسؤولارم مگو بابا تیاری ما ببین گویا پلیسه ما فلان مگو بابا بلیته وانجی از dedim تزانی مگو hani مسافه وانجی از dedim به وی هاوی گو ام بپیوم با آخف فلان چوبون آخف خلاصه قبول کردن و به تیاری معانی tabi لبالا فرقه که تیاری داکت بلی روی گش داخستن پلیسی tabi döndürü تیاری دل دو مرونشتنه براستی ما kelepçe falan نکردم zaten در تیاری ده حوجا kelepçe جیتونه bu ما داخل ما برن قراقولا شیطلق با علی پاره
پرا علی پاری وی داره قراقوله کبو بله ما برن وی داره قدرا 2 ساعت عمل وی داره هشتن دیسه ما هر کی جدا مذهب قطاندن tabi او جی تاکتیک bu yani kes برا کسیر نه آخفه kes کسیر او نکه falan و پشتی وی ما درخستن دیسه جدا لأوا کرن تقسiyat saat کرن بله و کتن ری yani از چاوا ببیجم ji قوری چشمم درباس بون بری تدی محلا شیخ بزنی هبو بله راسته تیجی زانه بیل باغلرا بله زورا اسکان بگه جیسکان ابلدی و حبکی ورده ملی راستی بو yani لوی هرمان محلا شیخ بزنی هبو محلمکش سری خو خوار و به هر دو دستاجی سری من به زوردان yani خستن جیر zaten turunuşti o bu havici o poteki çave mi geredan bu havi emçun tabi habbeki yani jiyana min hem Diyarbakır derbas bu o ev mesela belediyeci xabat kırna şaredari yani mi Diyarbakır zanı bu cade ve çağı işte çinine falan yani rastı zibrin keten rahi Urfa'yı beri xodan Seyran Tepe dise mele rastı paşe mele çepe derik ve bu mugole manin evi kolordi kako kolordi yani ev avaya kolordi le pişve işkencekhana mezin ve drabu kurdoğluji ce işkence bu ve draji o ve paşe deve geçidi ev bilge kışlası digotin deve geçidi garnizon yani الفان هرسيجيا بزيدي جي بنجهي işkencabun ما برن كاكو ما برن شعب قرتي طابي وكايم قوادنه جو اشتا ولان ما ديزانا قلدن او داس بخبر دان سني يرس سني بالمم لا بارز ابي دايكا تواب كن بابي تواب كن يعني تشرع باحلاقي ناموسسي ام تشلو سي روجال ورمان كاكو تشلو سي روج tabi gayri meci insan pır bunu vedere lüvedere kemani zedai çedi bun devamlı operasyon çödün insan tanin henek insan da birin yani carna kad jmare de yak cmerin ya carna şes kes bu carna penci kes bu carna penci penç bu carna çel kes bu o tabi ciki çavaya tınabini bes tişteko em daim tede bun vekave o deke hebu herkes dikeleka divara l'ardeye o robru dikeleki va dreze den dikeleka diver ve tabloya tuhistiki o paşiye ciki ce işkence heye insana jur degrin debrin ve dere işkence dikin وكاي مثلا حربية بقويشتا بارين ودارين وآسقية ألاتريكا تبعها شيتا işkence insana dikkarin o kelame iboji devamlı gotin kaku kelame ibo bir şart atat o parlo daha gotin çelu seroja emli vurman yani emin beşxode henek tiş hene de jiyane de gavadici sen mesela nivîsandina pirtûkê ew ê migoya di televizyona de li cîna de di rojnama de devamlî van tişta min anîn ziman anî bûna mesela hinek insana ji mir digo wextê nû jî derketibûn dihatin mala min ya digo nûrî devê xwe bigire tu dîsê dipeyivî tu qala ewa wan dikî işkenca dikî ew ê te dîs bibin falan mizaceke ku min terk nekir ez axifîm ez peyivîm yani li kê derê bi manî ziman bawêyek min wa heye mere wexta kekin öyle biborine kekin öyle biborine ez hez dikim dibe bin çava da ve işkenceye da yani henek metodi henin me kiribun em hemû dibe evê derbas bu ez xwazim dibe derêdan yên tiştin ki
yekê ji bîra te naçe yekê asengê te kir cî be cî mayê ji xwe heta îro rojê ji xwe ji me jî derneketiye ewana piçek bîne zimankerema xwe. Kako tabi bengaha işkence bu yani. İnsane ko hatın ve dere gişt ve bengahe derbas bu. Yani ev metode işkence, askıya Filistin, elektrik, torba, tekeli kıstına dere araba. Fakat düz sehtiş jibira min nare dimejiye me de bicî girt. Yek jê hevalekî min elimandin wî li me xist. Belê. Ez hay bûm ke filan kese dawiyê li zindanê min da berrî min got te fedî nekir te ew hilmek ew şîma serçavê min xizin go be çap kim go mecbûr kirin zor da min em ê wa bikin em ê wa bikin yek jê ew jî pir zêde yanî li gora şertê wê derê wan îşkenca wan ewa wan wê jî me pir ew nekir fakat di bûyer mij bîr nekir yek jê Cafer ebû Cafer ji tîkoya anî bûn ev Cafer wê demê middeta îşkencê sî roj bû ê ku sî rojî wî diqedandin dirêj dikirin yani sî rojê din her hal en zêde ê ku di wê mala îşkencê de mabû ew Cafer bû îja bî Caferî navê xwe negotibû însanekî were bû û heya cana ke hineka digo mesela na min nekiriye tiştî neye falan filan digo Caferleş mewla û peyvek wî Caferî jî wextê ku wan însanê ku ez dibêjim di wê derê de li benda îşkenceyê disekinin wextê xwarinê zaten xwarin jî çawa bibêjim yani cîkî çawa bû nikarim tarîf bikim weka wê masekê ez zanim hebû li ser niga çavgirtî me dibirin yani ew xwarin marinê eskera keşber wan ma yani me destê xwe tavê qalkê şebeşa jî ket destê me pîstiya mewî jî ket destê me atirî ket destê me yani ron ew yani di nav hev de hema dixistin ew ê wî jî digo hadi bixwin wila herkê loqmek jî nan dita îja tabî hinek însan hebû demekî hinek şerta de zaafiyet derdikeve derbekeko yani li dijî îşkencê be li dijî birçîbûnê be li dijî tîbûnê be hinek însan zaafê wan di wan şerta de derdikevin derve îja wextê ku ew parî nan didan însana hineka êrîş dikirin tu zanî peyva wî Caferî ji bîra min nare îja tabî Cafer xwe de ji aliyê Dêrsimê bû bi Tirkî digo ji xwe fedî bikim vana dixwazin hûn têkevin wî halî zaten birçî bimînin falan peyva wî lawkî di wan şerta de di mêjiyê me de cî girt û Elî Sarîbal hebû kêkêbaran Elî Sarîbal ji derve de min û wî hevdû nas dikir yani merheba me hebû eğitimen şî jî me aynê demê xwen cana tabî şertê işkencê de men'a xwarinê yani sê roja xwarinê nedin bîya heftekê nedin bîya deh roja nedin cezayê wa didan tu zanî îja rokê ez wa demekî li ser milê xwe çepê el erdê me ew kêleka me de ye wî min nas kiribû min dî got kekê nûrî got ez Elî min jî ji dengî wî nas kir ya got çawa dikî bike got parîk nan ke tu karibî yani wextê ku te bin xwarinê tu parîk nan tu karî bimidî falan neyse em êvar bû herhalde me birin ji parîk ez dibêjim yani heqîqeten parîk awa sê tilî perçekî wa min xist ewa xwe ber paşla xwe îja çavgirtî keko tabî îja temek wan hebû ji bo ku em nelikumin ya em hinka nekevin ew neke digotin avê dira hebikî piçekî ew bikin rakin îja yani wê êvarê bi çi zorê bi çi xa ket da ku ez xwe bavêm kêleka Elî mixavetê û tabî
peyftüneye ew tuneye yani çiqada derbas bu enizanim min ew nan da Ali û ew kirekirina xwarina wî jî ew dengê wî hîn di bîra min de ye û di hundirê zindanê de jî Elî kuştin zanî şehîd bû. Bi rasîban hersiya wa di mêjiyê min de destê min de cikî mezin kir baran. Peki Nuri, spas mala tava. Yani dve cesareteke dve demê de navxwarinê de parîkinan dve derê ji bo rêhevalê xukûmera bişîne ew cê şanazî ye. Bi rastî jî keskê divê dezgê de derbas bikin zanin wan dema. Zanin heval giş zanin insan zanin. Belê ji ber wê sedemê jî yan cê şanazî ye. Yani o dilêşandiye ne ye. Kekê Nuri ez hez dikim min derbazê ew ê bibin. Piştê we derxistin ew ê dadgehê di dadgehê de ji xwe dadgeh jî formel bû tiştekî ew tune bû yani hukuk û bingehê tiştekî ji xwe tune bû. Keyfiyet bû di wê warî de. Dema hûn hatin girtin dibe pêşîkê ez dîsa carekê dinê ez ê silavalin hevalin yek beşdarê berlamê bûne silavê rozê xwe kirin Kurda Hamê kekê ferman Goran Rûdê kekê Şahin Faxrê Etîn em ji silavê rozê xwe bo wan rê dikin. Keko hûn dema hûn derketin dadgehê de ji ku rasterast we girtin ve terqî kirin ve xistin hundir. Tabii pêşiyawî de ew hebû, îstikam hebû. Di wê îstikamê de hinekî dine jî li ber paş girtîgehê ew ê bû. Yên leşkerî hebû, paş SSK'ê de hebû. Cî Bir kilometre. nolê hebû. Belê, belê. Îjarê bi kurtayî yani pêl em piçekî zûtir biçin dê piçek şey dixwazim zîndana Diyarbekir em bigîjin ka encamê ka çi bû çi nebû çi zîndana Diyarbekir rastî dîrokekî tarîxekî cida ye. Mejiyekî yên cidayê tunebûna mejiyê heştariya yên Kurdî û Kurdistanî bû. Em derbasî wê derê bûn kero kerem ke. Belê. Keko piştî çel û sê rojan me derxistin birin ew ê. Li piş helîkopter birlî nexweşxana SSK hebû. Belê. Li piş wê jê digotin bir nolî me binin wira bi rastî tabii yani çawa bêjim wez'a me ne baş bû. Yani ê min van çîp mîpê min, çongê min giş xwîn avêtî bû, qalkê awa reş kirtibû. Heta işte li wê derê ewek jî tê hewa min wextê me birin hundir wê me bibin hujrê rahmetiyê Vedat Heyder Ottê hebû ji ji Sêwregê ewana jî di hujrekê de bûn îca hujra wan deriyê wan hesin bûn yani çi dibên hesnê tilî. Vedat ji mir fanerekî xweş an esker anî goalal go arkadaşın Vedat göndermiş demiş Nuri'nin durumu iyi değildi üşür falan. Hulasa zaten çend roja em li wirman piştî ku me derxistin mahkemê dadgehê wek ew ê gavatnê te got zaten me girtin qarşî hakim zaten ne hakim min giş yani ew ê dewletê bûn yani hazır bû çika wan ev peyva kir zaten yek cümle kir go meyzana kusura bakma sizi tutuklamak zorundayım. Ev vê cümle go. Piştî wê me birin îja ew ê. Me birin hücrê wê bir noliyê keko. Li wê derê jî demekê em di wê wan hujra de man ew Orhan Aydın hebû li Beqayê hat kuştin Lübnanê yani ji PKK Elî Çiçek li wir bû. Çendakî deh pazar roja em li wir man di wê derê de du heb qowiş hebûn. Qoşek mezin hebû bi giranî qoşa PKK tê de bû. Kêleka wê jî rahmetiyê Sabrî we Sekwan grûbek li wê derê bûn. Ewrî me birin qoşa mezin dawiyê me rokê em çûn ziyareta Sabrî we Sekwan jî li wê derê ez û Mehdiya bê. Xulasa demekê em li wir man û wê derê hêdî dest balakirinê kirin qala zindanek nû dikirin yani ev zindana rakama 5 tabi digotin pirtûxana wê heye sînema wê heye hewşa wê heye falan insan jî duan şertê zor de yani ew ê her wê derê her hal ew ê hebikî rahet bikin ew ê pirtûka bixwînin ew ê nizanin li hewşê bigerin falan
Bu heste hedi magişa birin zindana 5 rakama 5 noliye. Mebirun keke bara. Baran ez don bikim gelî hevala keke baran her halce evê ket mebirin wê derê mebirin wê derê li wê derê jî tabi dema ewlî serê ewlî معملك anormal nekirin işte insan bela dikin li koğuşa tu filan koğuş edin filan koğuş falan ben koğuşa bela kirin koğuşa me ewlî koğuşa yazda ez medzana o Aydın o Refik Yursever em her çar zaten be hevre meanî bûn o em çûn wê koğuşê di wê koğuşê de cüda cüda heval hebun, insan hebun, insanê Kurt hebun. Yani giş Kurt bun. PKK'yê jî hebun, ji rizgariyê jî hebun, ji ala rizgariyê jî hebun. Em rêya ezadî jî hebun. Kekê baran tu godar dikê? بله چه از گذار که Mi got qey tu ji evê ketî. نه نه از بر که کو Xulasa em duê qewşê de man ez wa bi Kurtayî yani zindana Diyarbekir her dem veya anî ziman. Zindana Diyarbekir her insanek bi milyona koşêwî hebûn keko. بله Di hundirê wê zindanê yani ne mesela koğuşe, hewşe, koridore, deriye, ziyaretgahe, serşoye ev falan her nokta ve koşak bu insana. Yani çünkü her koşak bu yere cüda çebun. Yani az vakta kala bana dikim من براسي برتوجي دجينك تشت مخوس أدبينم زمان حياج من هات يعني هستي إنسان كرد دندري زندانه ده بتشهاوي بو زلماكو سر هات شكرن بتشهاوي بو تشتيكو من دي تشتيكو من ندي متجاري لسرويجي من فكر من ناجوت از انا جي ناجو çünkü her koşe ve zindane koşe zulmê bûn. Li her koşekê cuda cuda zulm hebû. Yani tedbe mahkem dadgehê mesela ana ewamê de ew hat di wê koridorê de jinek Kurt bawer bike yani tabi duan şerta de tu zanî kekê bara yani tu nikarî ne bipirsî ne lê ew bikî falan ew weçhê wê tê bîra min yani her hal 25 salî bû bebekek de Singavê de bû tu dûr derbas dibî tabi leşker te dûr derbas dibin yani ew jina Kurd ew keça Kurd di kîjan koşa sekiniye biriye kê derê li wê derê zilm li wê bîye ew însanê Kurd li kê derê li kîjan koşê ew bîye li wir zilm lê bîye li hicra were derbê hicra were yani tabi paşê mesela Selim Çırıkkaya hinki ke di hicra de di hicrê 35 de man zilma ku li qewşa di insana dikirin zêde lêdan falan li hicra nekirin yani eser axiftinê wan insana dibêjin بله li wê derê jî şertê wê cuda cuda ye yani li wê derê wexta ku lêdana li qewşa li wê derê insana nekirine nayê vê meعنê ku li wir îşkence tunebû îşkence tewîca bêhempa bêhesab li wê derê hebû û heta ku însan didan kuştinê li wê derê ew îşkence hebûn nizanim yani zilma hundirê wê derê bi qalkirinê nayê ew ê yani tiştekî ez karim bibêjim yani hinek erê berxwedan di berxwedan hinek mirin di siyaseta Kurda de min ev balkêşî dî
دهنك برتقال دجيم وياتي يعني وقتاني بي ساندنا هنا كاشخوار قهرمان çekirne mesela جالية PKK دجي برتقال كات نویساندن دجلت ملينري يعني قالا خودك قالا قهرماني خودك شخوار قهرمانا çekirne دهنك برتقال هناك انسان دجيم دي اجوير رفيان لغورمن ايكو دوي زلمي درباس بونه zaten askeri, leşkeri devlet esat oktaycı edici bana tanın zaman her Kürt ve dere derbas bibedi got. بله Ve her Kürt'e kudüve dere derbas biye ve eşa diye ve işkence diye yani her dere ve zindanı işkence bu. Rastı. Henek insan çun mirini yani ev insanana يعني الجورمن نابيوان احمد محمد مصطفى عثمان قجداناك يعني فرق ناكش بومن مثلا او دنجك تجاري جسم النار ام دقاتي دودانا للجور تشاتي دبيجن يعني سر خاني بله دنجك حياة بي هات ورن ولا ورن ben kolay ölmem ورن ولا ورن ben kolay ölmem حياة ساعت چار پنجه سبي او دنگا جمێژێ مە دەرنەکەت دەنگیوی ژمەک سەر مەکێم نەبوو ئەو ئینسانە چاوەکردن چاوە هات کوشتن نەکوشتن کی بوو نەکی بوو کەس نزانە کەکۆ وا ئینسانێ بێناف ژی هاتن شەهیدکردن بە ئیشکەنجە هاتن کوشتن پڕ بوون کەکۆ و ئەو گابادنێ مگۆ زعف ام insanın herkes خودی ضعف کیه کو اما gerek emjbir nekin lüve deri temel şiara Kürt devleta dagir ker sırf tu Kürdi ev zulm le herkesi kir ko بله le herkesi kir le ver estxazım minak ke ana hat biramın xorteki ji Ankara le şirnaqe askere demek ki aligiri veya askeriye çepgiriye ya İGD bu İGD yani komelek TKP bu sempatizane ve biye ber levha şirnaqi bi serxwe tazit ke yani cile xwe bejin qabise xwe askeri derdixe o çekawi jî pêr li ber wê ew ê lewha şirnexê wê nekî dikişîne بله mektubeke jî dinivîsîne bi Kurtayê dibêjim dibe em ê nizan çî bî olîgarşiyên zanî o ji hevalê xwe re yani metha şoreşê dike bê olîgarşiyê bê dîktatoriyê ew ê wa bikin falan roja bazarê demekî hevalê wî ji qereqolê ew ê herin ew ê hundirê bajêr mektuba xwe dewan dibe ya mektuba min jî bidin postê hevalî wî jî delin li rê mektuba wî vedikin sûret bêne dibînin û mektubê dixwînin vedgerin din destê komutan û wî lawka sî rojî li Sêrtê îşkenceyê lê dikin wî anîbûn Diyarbekir îja vî lawka tesadüfen noktê em di şaredariyê de bûn gelê hevala li Ankara sîtelerê yek hebû erebe merebe me yani em bêjin kamyon taksi yani êku erize merze dan dişan cem wî camerî li wir tamîr dikirin wê çaxê şertê wê çaxê li vê derê hinek erebe yani imkana tamîrkirinê tune bû îja navê wî însanê Hesen Usta bû ev lawik jî di navê li wê derê çayê ji wê dikanê çê dike ji wê tamirxanê çê dike îja viya li hundir wa dewamlî li min nêrî min jî ez wa pê ketim şepê rokê min got daketim ew kuşan min got tu çil min nêrî ya gavê wela ez dirbê yekî bi te dixim falan min got tu dirbê kêtin ya gav belediye başkanî mêzana hebû wê dema ku ez dibêjim jî me û mêdiya bê wan ji hev qetandine kekê baran بله yani serê ewlê em de qoxuşkê de bûn
که آرا که تدی اریش کرن انسان برن حجرا فلان و دمه مومدی جهب قطاندن جا گو او میزانه هبو گو سروک شهرداری گو او دهات دکانا ما گولور از شایجی بوم گو یک پیر بو گو دربه تبواند که فلان وش آقا مگو حیاتی توی ناوی ویجی هات بیرام که که بالا گوره آبه جا evla ka Türk bu, garip bu, berasî di qowuşê de jî yani nêzîkayî min nîşandı dayê, ez pê eleqe dibûm, mahrum bû jî, îja tişkîtinê hebû, yani ez 2 salê ke dûr debûm, daîm serokê qomînê ez bûm, min dibijartin, digotin tu ew bikin, heta rokê rehmetî Cemal Arat, ya min got Cemal bes e min got ma, bi giranî hûn li vir in, قومنه اونا بکن تابی سروکاتیا قومنه جی تزانی که کباران چقا لپاش ازیتک مزنه تزانی چونکه اخبارجی تنوت دکن جبروی هاوی جی اکسترا تدخوی yani از وی ببیجم ایجابی لوکا insan vakta insan be tabi etnisitavi milliyetavi jی پر نمیهمه yani روکه جمر گو نوری آبی گو اسات مد جدینه بگو چت خوازشتر گودبه ته مخبریا مبکی Allah Allah مگو چاوا گودبه ولا اگر تو komünist بیشی komüniste meyid بیش abana gış kurdun abana işte gış bölücüne yani gora devevanet beşim bana düşmene mene tu komünist gibi tu komüniste meyid gerek tu bana yani kim moraldı da bana, ki bana idare etke falan. Yani mizac ekmini vaciye bu kako. Min ticari emin be eko bimrana lüvederi bimra jiyana jizanın en zede şa aciz bum ke vakti leydan dikirin hineka dikirin barini varini. Ha hinek sana eviş lama veya cane vakta cane van teşi eve bikin barini. Rast ama hineka قومتان از گویته دخون قومتان تیم بنی گیته اوه وک گلاب رامدن بزورامد شو ایجاد ام دکت قوشی من از وان دقیدیم لا مدگو وان نکن مدگو چه دکن برا بکن و مگو نبین اون چاوا اون گوی وان دخون اون بنین گوی وان نزان ما چید کن او دکن فلان evlauk یک جوان بو که خلاصه پرزیداز او نکم روکی evlauk گوتن اوقاتی تهیه وی برن cenazê wî şand sermeke ku derî vekirin termî wî avê telindir perîşan kiribûn me ew xistindir me ser çavî wan xwîn mîne rê wî çavê wan giş werimîne rê wî werimîne me pota avê me paqij kir me ew kir falan êvarê saet neh deh bû we çûm ber ranza wî devê xwe da ber guhî heyatî tu çawe got ez baş im هوا پیواش من گوابه گول فلان مروی دقت بکه گو جمر گوتنه تو معلوماتی باش برنانی گو فلان مرو آنی بون گو او مروجی دهندره مده بود تابی داوی من اوجی من افشا کر yani هندره زندانه ظلمکوال سر گله کرد بو yani van اوا وقتا کو از قال دکم ظلم دولت sırf ber kurdayetiye insan cüda nekirin keko. Le herkesi kirin ama heneka zede din, heneka belki kem din, heneka carna eve hayatı henek çava vejim henek tesadüfen ya henek tesadüfen carna insana dike kahramanci insana rezici dike tuzani keko. An hene an henek saniye hene ez var bibêjim yani de hinek saniya de hinek insan dibin qehreman jî de hinek saniya de hinek insan rezî jî dibin keko ez war bînim ziman bivî hawî Rasta keke Nûrî niha yek tu mesajê din jî heye ez dixwazim cenabê te re bixwînim yekê dara destpêkê da nivîsand û dibe tila bi rêxê zar keke Nûrî min pirtûka ber bi tariya işkenceyê xwend yek ji wan pirtûkekî bêteref li ser zîndana Diyarbekirê hatiye nivîsandin lê Kek Nûrî di pirtûka xwe da li ser hêviyê nivîsî bû bê sebeb çi bû hestên xwe li ser hêvî anî ziman gelo bi gelemperê
Evi hatu şkandan andı heviya keknuri dve derdore vida nema bu. Dve keknuri hinji yekini havo kedine jeye tek şola da tişekdene gote dve keknuri ez hin ne verin purtukata bir tavayı bokoynim. Gerek keknuri بله o nedeni heya. Kako salî çûnê yani heva zanin herhalde min weşan kirin ew kirin li Avusturyayê ev komelek heye komela yekîtiya insana wan jî pirtûk xwendibû li me geriyan xulasa xelatek dan min yani ez dixwazim bi wê ewa pirsakekê dara vana girêdim tu zanî Bele. ew xelat ne ji bo şexsê nûrî bû yani ne ji bo edebiyata nûrî bû ne ji bo xweşnivîsa nûrî bû ew kekê dara kaniye ziman li wê derê min hêviya însan cuda cuda aniye ziman min hêviya xaîn jî aniye ziman min hêviya îxbarcî jî aniye ziman min hêviya şoreşger jî aniye ziman min hêviya însan aniye ziman yani hêvî çi ye keko hêvî li wê derê ji bo hineka yani ji bo însana cuda cuda hêviyê wî ew in ji bo bawermenda Kurdistan e ji bo bawermenda şoreş e ji bo bawermenda xelasbûn e ji bo bawermenda dê ye ji bo bawermenda bav e ji bo bawermenda ewlad e hatin e welat e hatina wî ye evana giş hêvî bûn keko hin ji hin kare jî hêvî ji bo sibê deqek berê deqekê derkeve her bibe xwedî pere bibe xwedî mal çîrokekana hat bîra min camêrekî me navî nizam ez bidim nedim heva giça zanin axekî me ji beriyê bû beriya ew ê bû İbrahim bû navî ji mala Qiliç Arslan bû tabi rahmetiye Nusret Hemîd yani malbata wan jî me gelek jê nas dikir îja qomin heye ya kekê baran tabi İbrahim jî yani ji wê sinifê hatiye ji wê zümrê hatiye qomin ji bo wî pir zor e yani ji bo wî çima zor e çunkî perî wî hebin ew ê çi bixwaze yani gora şertê wê de ji qantînê ew ê hêka jî bisîne ew ê tirî jî bisîne ew ê jî bisîne feqet ji ber qominê van estengiya jêr hene xulasa ez ê bînim ew ê rokê em derketine ziyaretçê me wê çaxê hînê ew îşkencê ew ê dest pê nekirin ha dema ku nû me anîne pêjnoriyê îja ê ku hatiye ziyaretiya wî dibe kekê bo vira cê şêraye vira cê mêraye nizanim çi îbo dibe erê law te zaniba qomin çi ye te ne digo vira cê şêraye cê mêraye tu zanî îja ji bo îbo hêvî tişkî dinê bû tu zanî keko tabi di jiyana wî de dawiyekê hinek bûyerê nexweşî me bihîstin cê ku cî girt ew kir yani her cerdewaniyê de cî girtibû min wer bihîst dizanim yani hêvî ji bo her însanekî ew bû ama ji bo Kurdê bawermend hêvî weka wê min got welatê wî bû hatina wî bû xeyalê wî bûn însanê wî bû keko îja li ser mesela xelatê jî zaten van tişta anîbûn rê yani di jiyanê de di wan şerta de însan li dijî vê zulmê çawa ji bo ku bijî yani bi wê hêviya jiyandinê weka mücadele bike ew xelat jî li ser vî esasî bû keke Belê keko li ser hêviyê bû spas ki mala tava be kekî nûrî ez dixwazim piçekî behsa ew ê bikin yani ji xwe di koşê de serê sibê bigire wekî saet 5 serê sibê rabûn hebû 24 saat 24 saat 24 saat yani
Lüve dere arami tutune bu. Yani işkence yiyim fiili her berdağım bu. Tucara kemledi bu. Ve işkence ki dine jihe bu. Jboy yen serledana girtiya dahate. Dayke mebun, baba mebun, zare mebun, hanım mebun, yajin dostu hevali mebun, ebu zahmet bu şu batana van. Hatın aman bir seri xu işkenceye ki bu. Jboy girtiya ji, ji koşe derketine ve hatta ciye evi çundine, hevditine çundine, bir seri xu işkence bu şu. بحثا ين محكي دادگاه چوندنی هاتن شوانا نکم her çundun her tişte her derketin işkence bu. Mesela te o daykata hebu duvarı akhaftene da tut zani yetej daykata Türkiye'nin zani Türkiye'nin zani emeci Türkiye'nin zani bu. Bir şekilde hevdu dışı bez fazla te bahsa ederim ki keko. Keko daykamın basti yani ve demi 6 sale ve bibur levi bajarı bu. Lemale carna mesela ezu bre khoya khwamen u bremen لسر تشكي من قشك وان شي ببه نلهف كرنك وان شي ببه دنجي وان بلن ببه دايكا مفهم دك كي شد به كي عقليه كي نحق الزانبو فقط دجيانا خده من روكي ندي لفزك بالتركيز دبي دايكا مدركت كاكو الشاهد نبوم يعني اجا دوي حالي دجي هر حفته وي بهاتا وإجا شرطي داري zaten işte بتركي ببيوه پر ببيوه بكردي منعه قدخيه ازي دركت اما وزاتن وقتی که تانینجی دگو süre 3 dakikaya دگو yani mühlet 3 dakikaya ما دو ليخسي ولي فكرن falan رحمه خود المدي وقشاب بارچو رحمتي اوه بهاتا چاوه ویل چاوه مدنری که بارا مجل چاوه ویدنری yani pej deva der net ket fakat çave ve her tişti got her tişti got dem var devam diken melev insana yani men döndüre xwede vad mejiye xwede روكمج ايدن جو ايدن مگو از به هفته ور از دایکا خورب کردی پی گوه تبو کجنون زانم چه تو راحت ناسکنی لا مگو بیان نه مثلا نراحت کنی مگو ازش دایکا خورب دای تو چاوایی دایم مراق نکه مو تشکی دنجی مگو به پیوان تون zaten گش 3 دقیقه مگو حیات دایکا مجی ببیجه دایم از باشم وسدي سد لا من زاروكي خو مراخ نك ام قش باشن ذات هم قلنا مستوي دودكيخه وداويش تشيل مبكنا ويبك زاني كاكو نيسا يعني سالك زياده ببو تابي يعني نزكي سالوني بكيجي هبو بلكي روجا كيما برن ازوي تشاو هاتن جم هاف تابي زبانيك لاليه راستي بين نجيتدك زبانيك لاليه تشبي يعني دو حبل شكر راسو تشبيتل سكنه سريع عولجي تمياوان هيا ما ددق لي خسيتي ترك بكي فلان من دايكا خوال هم نري واي يكتنا مگو دايت چواي مگو احتمال نگو دايكا متگو قي يعني پريكي هبانا دوي اوي دوي بفرياكو اما وال من نري بتشايف كي او قولاي من انباشن ما مراخ نكه زاروكي تجي باشن هنا بي بيبا خلاص ذكر هر ناموس سام كشاندن و دايكامجي كشاندن بون بريبون اجا تشكي انترسان ويدري هبو اي كيلا كامجي هبالكي بسم الله اوجي ج داوي دا اسو بايبيه كرده تابي اوجي اني بويدري اوجي وي قابينا كيلكا منه وقتا دنگه مي بكردي دره اجال كيلكا دنجي ميزانا وليلا زانا اوجي بكردي بيفن زاني اجا هادي جي دبي ولا بنا بي هر حالده سربس كرنا زاني اوجي بيلكا خور بكردي بيفن خلاصا من هادي او مهدي ابي دوي اورتا كوريدور ده ابي العرضه او دجا
İca eğer 10 bin, 20 bin, 30 bin çen kes o ser mekketin. Ha babam de babam. Çıka zaman şu enizanım emin beşkode. Fakat yani wan evaji hayya bi kaş kirine bibirin qoşi ez çawaket indire qoşi ez keniyan tuzani pis yuva qalledane ez keniyan devala walim goçibu mugom bidayka xora ez kurdi aqfi mugom jer go dayet çawaya wiji go layim ez başım o mugo ola wal mekirin جانا كذا تابي وابي ياري بحنكه فلان ياز قال ابني وقع لذا خواريه دبي من اوكل يا فلان فلان يعني زلمك واب ككو يعني زمان يعني اب دولت تابي اجازه بين ودري يعني الودري زندان ده او اريشي بهمبا او اريشي زلمداري باشكنجه evveya neziki 105 sale belki neziki 200 sale Abdülhamid'e na çe bu ya mura evve ki tenzimata da çekiri bulu o zılkurt jidem avi بله ha بله دام ki جوه دمه حیا ایرو ده عثمانی دشی yani ده 1805 ve 1805 o hafte ev Necat Perest İttihadi vaktaki İttihadi Osmani çed ve Kürtçi denavdene esas İttihadi Osmani vaktaki da mezlerin önce Armanca xweb ev yani Osmani jwe tengasiye xelas bikin yani nubun el Osmani çekin denab da Kürtçi hene Saidi Elçi heye Saidi Nursi heye Ejberi Xwebecim İshak Skuti heye Abdullah Cevdet heye Ziya Gökalp heye paşeke İttihadi ev jön Türk dibin ya Ömer Seyfettin'e Yusuf Akçura'ya yani ve çağı hedefek çekirine jibo xelas buna Kurda zamanı wan xelas bikin zamanı wan tune bikin ev siyaset ve rojede tekeko olgor minci zilma her mezin emin bej ahu evi beter eveyaya çünkü zaman vakta xelas bike şuar ispat zikirine yani vakta zamanı geleki خلاص ببه او جلجي خلاص ببه يعني الكولونياليستي الدنيا بنرا اسبانيول بورتغيزي فرنسي الماني بريطاني يعني لافريقيا الاوي كولوني وان هنا سردستي كرنا مالي وان انينا كومرا وان انينا انرجيا وان انينا زري وان انينا هر تش انينا fakat ev zilma ku ve devleta li Kurda kiriye wan ev zilma nekiriye zamanê wan qedexe nekiriye keko zilma herî mezin ev e دراسة نوري أس برومات دايب بيت هنا رحمة خدا لي بابا وقالك إيشو كشان دي lê gişa be دوي دمي دا باورد كان حشتي ودودو بو دايكامو جي تركي نزاني بو أوجي تماني اللي أمام بيجن ديارواك درباسو إيه كلمة تركي نزاني بو دست peki de yek tişteki fer bu. Oğlum nasılsın? Bir kelime zani bu. Evan çiroka pırın. Yani gelek dayı kabı bir haviye okırna. Yemeci ne ku min plan kır ev ki o jar ki taş ki emri cevani tçedeki o من الودري من نبر حتى صارون الودر اللي عرديدا لدايكا مجيدان ودري بكيرن تو سرباندا يعني جنات çimezin hebu juan raket بشه دمی که شون دا امجار کدنی هاتن بر به هفدو پیشی هفو کدنی جی فیر ببو oğlum konuşma öyle şey bu jubur şunda hatta ki estağfiye ben diye horatu jardak sana kerem zaten handa hevdu tani rüye hevdu mezedekirim leşker dugote oğlum konuşsana ben kısa netker ücari pişra çu rahmet ezder ve yolat bu meşabe derket bu ben hevu ki gele kurt rahma khoda ama dugot ev nizane em bigiliye çawe xo qisat kir ev nizane em be hesyari xo qisat kir ev nizane ki dama ki
ji serî heta binî bi Kurdî bi hesiyarê Kurdî em qise dikin. Ew sekbeva tenê dizanin ki zimanê Tirkî ve axaftinekî dibe. Yani ji ber wî sedemê hemû dayîkên Kurdistanê bi rûmet bi vê tênin gelek برگشان ریز دکرن divê arê de keko pirsên dinê jî heye, silavê dinê jî heye, سرچاوه evîndar xan hesiyariya xwe diyarkirî ji bo dayîka kekê Şahin jî pirsekî siyasî kiriye ez nizanim hey rê kiriye ez wî bixwînim kekê welî dibe rizgariyê Diyarbekir de hefsa Diyarbekir derbarî de raporekî wî hebû ez bawer dikim kekê Şerafettin nivîsandibû wisa bîra midamayê dibe di rapora xwe da digotin 5 kes di zîndana Amedê de berxwe daye. Tu dikarî divê derbarê de divê tiştekî bibêjî. Bêku ez bi derbazê vê derê jî bibêke ku ez ê min tiştekî min dinê heye ew jî bê pişra wî dikanî pêvagirê bide. Hevîtinekî te dinê jî taybet heye. Xuşka koçer demakî tên tevê zarokek te tên ew ê hevdîtinê divê demê de dergûşekî di qundağê de tînin ber dibêjin eva zarê tê tu dêna zarê marê yekê dinê ye. Evê tîne rê zarkê tevet gerînin dibe wala evê zaro de hevêza xuşka ew ê da koçer da wê xarwate da bû. Kareke ava jî dest pê bike pişra از سر پرسا وی حوالی ببیجم مثلا برخودانه گاوادن مگو yani kes bira ne iftiral xwe bike ne gelê xwe bike yani ê ku divê çerxeyê de derbas bûne van tişê ku ez dibêjim tê çi manê giş jî zanin keko tedî migo hinek jê ji xwe qehramana çê dikin li cem min Kurd giş qehreman bûn feqet hinek qehremanê bêhempa hebûn ku canê xwe ji dest dan bi canê xwe jiyana xwe bi dawî kirin kî bûn navê wan jî Şahin bû Xêrî bû Necmetîn Büyükqaya bû Elî Sarîbal bû Akîf bû filan kes bûn filan kes bûn ez li siyaseta wan nanêrim keko siyaseta xelet şaş min eleqe nake divan ewa de divan mewziya de divan ewa de fam dikî yani Necmetîn Büyükqaya bi baweriya xwe li dijî wê dewletê ha dewletê jî hinek însan kirin noxte ji bo kuştinê fam dikî keko bi taybetî jî hinek însan kuştin dan kuştin yani di nav wan de gelek mînak hene yani min ew rapora Şerafettin abê rêza min jêr heye min nexwendiye ez nizanim feqet 5 kes yani reqemek nepir yani naye ewa min reqemek nepir ciddiye dibînim yani ê ku teslîmî vê dewletê nebûn ê ku însanê xwe neda dest ê ku ji însanê xwe re ji hizba xwe re ji hevalê xwe re îxanet nekirin û dibin wê zilmê de jiyana wan derbas bû giş qehreman bûn keko li gor min giş qehreman bûn yani yoksa wê zilmê ez nikarim tarîf bikim filan kes a qehreman bû pekî law bi sed hezara însan bi de hezara însan di wê zilmê de derbas bû wê zilma giş birçîbûnî tîbûnî eziyet îşkence îş elem dîn yani wan insana çi bû ew zilim çi bû migoya ê ku îxanet li hevalê xwe nekir ê ku îxanet li welatê xwe nekir ê ku îxanet li însan nekir û wê zilma dayak kir derbas kir li dijî wê ber xwe da li cem min giş qehremanî keko wan însanê bênav gavadinê migo li çatiyê heya sibê wî dengêke wina wirin ben qolay ölmem û deng saet çara wan de hat birîn ez wî xwediyê wî dengî saxe miriye çawa biye ez nizanim yani wenda bû
ev insana kuştin termiyi abetin kedere gelek insana var kuştin termiyi wan beşartin abetin keko Melek Nuri yani rastı gerek şey em haksıziyet wan insana nekin et xwazim bê bibêjim rastı yani şoreşkere gerek bina Kurdistan'ı gerek bina berkudana ne pençkes bele kes ber bele hiç duydere da uşaktına Keki Nuri em hatin dawiye bername lez fazım ve habitina yen kuşka ko o ve o siyamen şeyhmus nasandın ev ateca min duydere tenêja ev vêna ew lawkê ku anî zindanê min got lawekî min î tune vî vêna wî çêkiribû Beli wê çaxê çel rojî wî jî nebibû tifam dikî Beli piştî ku yani dibênya mekteba navîn di orta okulê de ev vêne çêkiribû kekê baran ew jî ser çi çêkirî hingî li hundir dahatina însana de sohbetê me de me qala job kiriye me qala lêdanê kiriye dalqandinê kiriye elatrîkê kiriye zilma dewletê kiriye di mêjî wî lawkî de ev hatibû ew kirin oveya çêkiribû wextê ku me pirtûk çap kir min wî vêna dî me got kesî qapaxa vê pirtûkê ev wêne ye ew lawke ew lawkekekê baran kırı babê xwe ya normal babê jê resame İcaz keko ez beyaz xwerbêjim rokê tabî mi goya em ne roja li herbiyê mabûn Beli çel û sê roja işkence bû çi Pêncî du bû pêncî û du ro pazdeh rojkî li hicra ew bîr noliye man bû şêst û heft ro Beli qedera nêzîka bîst rojkî wan jî li qewuşa herbiyê man yani nêzîkî du meha û heya me anîn ew ê jî beş noliyê jî min ziyaretçî nedîbû tu zanî keko Beli carekê hatin wextê ku me birin ew ê bavê min û birê min hatin û heftek du hefte çûn em dîsê derxistin ew ê cê ziyaretê em wa xistine rêzê ha ewilî tabî vêya dipirse dibe ê zewicî û ê ne zewicî ji hev biqetin ê zewicî derin aliyê rastê ê ne zewicî derin aliyê çepê ji navê zewiciya de ê ku zarokî wî hene û ê ku zarok tunene ji hev cuda bibin ê zarokî wî hene xwedin kêlekê ê dinê xwedin kêlekadinê ê min keçikek min hebû navê wê Roza ye heftê niha de hatibû heyatê û pîreka min jî bi hemle bû rastî feqet welidandina wê min nebihîstibû ev lawik jî di qumatkê weka wê te got em wa li ber dîwêrin midî esker di qumatkê işte zarokek anî nûrî sinir mi got ezim got işte viya lawkê te ye min jî wa lênirî min got lawkê min î wa tune ye min got ya got çawa tune ye got lawê te ye ya min got işte tu lawê min î wa tune ye min got keçikek min heye ez zanim ev ya neyê min e û lê xist çû Di wê alî de ew lawkê kêreka min hevalkî navî Resûl bû ji Licê bû Xwedê jê razî be min dî wa zêbir ya got Nûrî abê weleh got min xanima te di pacê de dî got ez texmîn dikim ew ê tebe ya min got Resûl xanima min got erê bi hemle bû min got hîn ne welid ye min got zaroka min î wa tune ye Hîn em wa peyvên pênc deqa wan derbas nebûn min dî esker dîs hat got Nûrî sinir netûyî min got erê ezim Gohawiya ne bavê te ji bavê min û xanima min bi hev re li ber paca ew ê ne çawa bibêjim yani ne cê ziyaretê ha ew odek hebû ke derketin û hatinê li wê dirêja wan tînin ber pacê got ewiya ne bavê te ew ne xanima te min got erê got viya got ê te ye falan em got kabide wela min rahiştî rast eçûm qewuşê Eçûm qewuşê heval giş destê min herîn tabî ew zarokê ket qumatkê de îja ew radihêle ew radihêle ew radihêle zaten dawî destê min neke ji destê min çû tu zanî îja feqîr û cê maçîkirinê jî tune ye yek bêdira wî maçî dike yek guhî wî maçî dike xulasa yanî şahiya wan însana di wan şertê zor de
ev zaroket kumat ki de şahi yani evek juan çekir. Zani eviye. çava izah bikim yani dilgeşik hoş juan çekir. Kadara saat ki ev zarok cema mak ki davi deri le tak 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 ka zarok bitim wala ma zarok day o anin ek vak ave mego ev qapağı ev vena çekiriye ana jî xwedê zarokê heval û dosta gişa bihêle mühendisê kompütere li Gogirê dişuxile li wê dirê xwe dişuxile San Francisco'ya. Bele kekinuri em hedî hatim piştê me jî bernamekê hey bernamekî dinê dest pê bike ez hez dikim gotinê tê davê ji bo temaşevanê me qasî bi yek deqeyekê ew jî bêje em ê xatirê xwe ji temaşewana bixwazin bername vê heftê bi dawî tê keko kerem ke Savî spas. Hêviya min xwestira min ji insana heye bi eslê her Kurd li kê derê kîja noxtê kîja heremê tiştê ku diye aîdî dîrokê ye. Ev tiştê ku Medîne li wan koşê zindanê li derve şehadetiya bûyerê li Kurdistanê zilma ku li Kurdistanê bûne giş dîrokî ne. Dîrok vê ew ê dixwaze kî şahidê çi biye binivîsîne. Dostê xwe û neyarê xwe baş zane be. Ez ê li ser zindanê madem de axifîm a dawî ez ê tişkî bibêjim me xwest serê ewilî bi rastî me gava vê keko. Me xwest em zindana Diyarbekir ji bo bibe mize em me gava vê. Hinek hevalê me ji derve de yani partî martî pir ne mühim e jî yani şexsî ê ku têkiliyê ku A partîsî B partîsî falan ji ev rûniştin. Tişkî wan ma bikin gavê bikin. Herhalde bê imkanî hinek tiştan nîne be insana. Hineka pere kirmane, hineka zoriya wê anî falan filan. Dawiyê hinek ji İstanbul hatin cem min. Xulasa ev mesela terî dibên heftê û heşt 78 dîlar. Armanc jî zindanê ji bo müzeyê. Me xebatek baş kir aslında. Siyasetê veya mecliyê siyasetekê wê xebata di wê armanca xwe tarî de fetisand. Fetisand. Yani li vê derê hew ez ê tişkî bibêjim min ew tespît kir ke li ser mejiyê çepîtiyê ke wê xeta me gişa kir em giş bûn qurbana wî mejiyê yani berî heştê nabîna heştê û heftê meznê me jî we qezanibûn me gelek qurbanî jî dar û me gelek serpehatiyê xwe jî kirin qurbana wî îşî îja bi kurtayî ez ê vêya bibêjim di wê mesela ke dadgehê li dijî cuntayê me vekiriye ji bo dadgeh me dozvekirinê ez jî çi dibêjim rêberiya Tirkiyeyê me 12 kesin em li Ankara em dadikevin camêrekî ji Defsolê hevalê hinek hevalê ku wê çaxê bi me re çûn dihatin kij navê zanin ji Defsolê di rêvebertiya Defsolê de cî girtibû ya destê xwe me ew kir. Dem jî dema ew ê ye. Yani ew pêvajoya aşçiyê nabîna dewletê û PKK de wê dema ye. Destê xwe dirêj kir min jî min got qeya wê ji min vê bi xêr hatî. Min jî dirêj kir merheba min got Hüseyin. Go gördünüz mü ne yaptınız? Kürtler ne yaptı falan. Go Kürtler ne yaptı? Go Kürtler gericilerle birleşti. Devrimci subaylar şeyde Silivri'de. Devrimci subay jî kovane Ergenekonê êkul vê derê zilma herî mezin Kurda kirine ew bênamus. Ûna min got fedî nakî. Da min got xwezî çel sal berê me we nas bikrana. Min got ferqa we tune la min got. Partiyê we çepîtiyê we komünîstiyê we hûn giş yekin min got. Tabii veya li wê derê hevalê
اما از یک ناف کی بیشم توی زانی عبدالرحمن لجمع ابو عبدالرحمن اجر عیسی تکین ايكو اوي فلان وان هبالا عيسى دور بنر بندا ما عبد الرحمن باش تبيرا من وانا هبالي الدنيا ايكو حركتا سواريا دياربكر مجبينا اوي تشيك الريفابريات تركيا وبي هالبجارتن ولا از دركتم مگو از نما بورد شغلم من او فكري وان قوتني وان اوي وان جي قش اني زمان من او رزيجي كرن ها یکم او جلالتی جان هيا سوكي فدراسيوني بو او دركت ويجي دبي هيتا عقيل آدمدار بجارت بو تزاني ككو دناب وان دبو اجا دركت دناب دناب وان دجي او هنك راديقالي تشبي او تشبي بارجنا دناب دجي وي سكنينا قبول نكرنا بياحن مكاخل كرسيه كل كرسيه اخفتني بو بني عبد الله اوجالان نرمشكو هيش كيمسه بشي ديامس فلان من ما في اخفتني خص دركت بسر كرسيه بشتي وي بامكرن لا مگو جلالتي مگو ما حقيته هي مگو تلبي ولاتي هاتي تسيخول اويكر مگو عبد الله جان انت بجارت لا بجارت تابي براسي الوي دري بيسد شسد انسان هنا دنا بيسد شسد انساني جي بينش حبي وقمتن هنا ازويج اشتر بيشم قش دوي مجيده لا مگو سوشكر لا مگو باش دسيوه مگو تحن بكا خول عديد خي مگو بني وايك البشير جمتر ونشتيه بمسألة أنقرة مگو ماني زمان ككرد كبنا پرستيار بونه يكو و سوباي شورشگر ده اوه دنه فلان داوي مگو لا بني از نما بور قابه تابشم تن نيتاوه و زندان و مزه تنه آرمانجا و جدایه آرمانجا و گشا جدایه هم بونه پیونه هنکا و هنک چه دبیجن هم وک والدکن از نما ام ای وقت من فکرن ام نما بورد مشن و بیاجی سری خوک نام مگو بنه شاعر کی وایه مگو از کردار دبیجم از جوار ترکار جی نابیجم مگو شاعری و نازم حکمت در حقه شعری ویده در حقه نویساندن ویده نحبه منه از وی رخنه بکم یا شیروبه بکم لی بس از وی شعر کی وی بخوینم دبیا dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Mıgollav ev velat ne velati veye ne velati hespe veye mıgo velati Kurdaye velati Rumaye velati Ermenaye mıgo. Hunçava hatine roke mıgo hune bicaha min herrin emin beş khode hündür ve bu gış nefesavan atı bu çıkandın. لجورجي افنديه وانا بون ليلى زانال وربو احمد تركي وربو ملت وكيل وربون پاشه یکی هات گویا گوته bu nuri sınırı kim çıkardı oraya gene ortalığı berbat etti falan. Yani jabe be eva deh bazdadır ija tezgah çekirin, tehdit kirin. Lo rahmetiye Cemal Arat sarı nif ki ezvi behevreman daykavi me başnaz ke tuzani davi Keke Nuri قدیم خالتیا ساکنه دا پیوندن نوری سنر دو پرا بو جبر کو پرا ندیجا دست برخنا کرد زانی مگو خالتیا ساکنه تو باش ناسکی yani mejiki واجی لسربی ملتی پر لیستوگ لیستن از هیویدارم وکاوه مگو کرد برا شوان سری وان بم برا خواناس بکن دیروکا خواناس بکن بویرا جبیر نکن جبویری خود دسته بستینن تابی اب مجارک دنه لسر ایرو پارتی سیاست کومک کیمانیه وان هیا هیویا من ابا میجی خوابین سری خواه جبو ولاتی خواه جبو گلی خواه چه گاو لازمه وی گاوی باویجن السلام و رزه جوا گشاره پیشکش کم جبو بینرار و جبو تجی برنامه تجی زور سپاس کن که باران نزانم پر پیویم هیویدارم هنک تشتیل جیم گوتبه اگر کیمانیه مجی هبن ببخشینن از ور بشم کeke Nuri saata دلت صاحبه her serkefti bi inşallah ev برنامه براستی ترناکه مخابن ترناکه راست هستیاریه مهمیه به هر شوی که
Carekî dinê mala te ava be hêvî derim de carekî dinê jî bernamekî dinê de bikaribin ev kulûkedarê xwe hinek dijî Serçavim. bikin. Dostpas. Spasiya te dikim keko spasiya yên teknîkê hevala dikin spasiya temaşavanê me hêja dikim. Temaşavanı guhdar Yani kir. silav û rêz carekî dinê ji me û mala we ava be me bi her Atejî. hatibê derbas kir heta bernamekî dinê bimînin xêrê xweşiyê de şeva xweş.